Em ê li ser vê babetê bisekinin temaşevanên birêz. Niha ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Mihemed Omer Şêxmûs, Serokê Xwecehiya ENKS'ê li bajarê Amûdê, her wiha Hejar Elî endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê. Her du mêvanê me wê tevlî bultenê bibin. Xêrhatina her du mêvana dikim cem birêz Mihemed Omer Şêxmûs dest pê dikim. Birêz hevdema te baş be wekû niha çalakvanê Kurd birêz Fethî jî ameje pê kir. Niha rewş li tevaya navçeyên Kurdî xirab bûye ji ber biryara cîbicîkirina biryara 119 nirxê sotemeniyê giran bûye, şekir giran bûye, bêje nan yanî xelk di rewşeke gelekî xirab re derbas dibe. Ji ber çi asta kiryar û biryarên PYD'ê bilind bûye di vê dema dawiyê de, mîna dubare wekû min got, dubare cibicîkirina biryara 119 ji aliyê rêveberiya PYD'ê. Sedema vê yekê çi ye? Dema we jî baş be û xêr û xweşiyê de bin, guhdarê arkê jî gişî xêr û xweşiyê de bin û karmendê wê jî. Ev biryara ya ev biryara ya bi rastî biryarek ne di cihê xwe de ye. Tadê li milet bi tevahî dike, li kurdê mentiqê dike, li erebê mentiqê dike û li mesîhiyê mentiqê dike. Em dibînin wilo nerîna me wilo em dibînin wexta wilo nêzekayî çêdibe pirsgirêk jî derdikevin. Ev pirsgirêkana bi rastî xizmet rêziya kurdî nake û xizmeta xelkê mentiqê jî tevahî nake. Baş, yanî tu dibînî ji ber ku nêzîkbûnek di navbera her du aliyên Kurdî de çêdibe, lewma pirsgirêkan dirûst dikin, astengiyan dirûst dikin. Ji bo armanckirina yekrêziya nav mala Kurdî qesda te ev e. Belê, ji ber ji qerara xwe ji qerara xwe vegeriyabûn. Qerara 119 di meha Gulanê de, di meha Eyarê de dabûn, jê vegeriyabûn. Ewaya hebekî wilo Rehetî ku wek bêjî li cem milet bi tevayî çêkir. Ê ana dîsa ana lê lê vegeriyan. Ê lê vegeriyan avaya bi rastî tişkî gelkî xerab bi û berê alem di rewşek gelkî zehmet de derbas dibin. Yanî madam mazotê tenê xwişka delal dinyayê gişî buha dike û mazot ji cem me yê. Gerek ev mewadê ev ê esasî eger kê nan be, eger mazot be, ev mewadê esasî gerek piştgirtiya wê bigirin yanî dema wê bikin. Dem ji cem wan hebe. Heya ki xelk ji cê xwe nerin. Yanî evaya ême ez dibînim yek jê jî ino xelk divê penaber bibin. Yanî em wilo dibînin. Ma wexta ana ki ez li welatê xwe tazî û birçî bim, ez ê çi bikim yanî ez ê berê xwe bidim cîkî din. Yanî armancê ku xelk xelkên ku mane li Rojavayê Kurdistanê koçber bibin, malên xwe vala bikin, derkevin. Ê wela me wilo jê fêm dikin ma yana ana çi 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 heyî yanî çi çêbûyî yanî çi çêbûyê mazot wê ji 150 bibi 410 nan rebta nan bi 1200 î. Kîlok nan ana ki her kîlok nan pêsî nanek nanek nanekî evê hebkî qalin bi 500 wereqî yanî berê berê bi dusidî bû berê berê bi sedî bû bû bi dusidî bû bi sêsidî bû bi çarsidî û ne ew wezin kêmî wezna wî jî kêm e yanî yanî belkî 300 gram derdikeve dernakeve me ne wezinandî bi rastî bes gelkî ji ji hecmê nan xuya ye gelkî kêm e. Baş e, yani heta çi radeyekê em bêjin bilindkirina astê kiryarên PYD'ê di vê dema dawiyê de bi taybetî cîbicîkirina biryara 119 de got yani bandora xwe ya nerînî li ser xelkê dirûst kir. Her wiha te behsa bilindbûna nirxê nan jî kir û şekir û pêdiviyên jiyanê yên sereke ku li gel xwe bilind kir. Heta çi radeyekê bandora xwe ya nerînî li ser xelkê kir û xelk di vê derbarê de çi dibêjin birêz? Xelk çawa debara jiyana xwe dikin piştî bilindbûna nirxê tevaya kel û pelan? Karvedan çi ye? Mayê çilo bikin xelk? Yanî xelk wek min şer gava din jî got xwişka delal yanî yanî di haletekî di eyş meîşetekê di di binya fuqriyê de tedî dibê xetul fuqr heye bi erebî evaya ana milet di binya xetul fuqr di dieyîşê û ew vê vê yanî van bilyarê xwe wilo bi bê dîraset ême em dibînin bê dîraset bê yanî wek êk dibêjî mewdûîyet wexta tiştek tê biha bike ev tiştê tu biha bike mefrûd. Lijnak temwînî rûnê, lijnak malî rûnê, bibîne bê halê alemê çawa ye, meîşeta alemê çawa ye, bi dû de tiştek bilind bibe, tiştekî maqûl bê, bi wê maqûliyeta hanê yanî meaş jî bilind bibin, meaş bilind bibin, meselen êk muzarî be genmê wî bilind bibe, ber bi aqila tê, bes wella serê sedî, serê sedî sêsid, mazot 150 her 410 serê sedî sêsid li tu welatî çênebûye û li tu dera çênebûye ev tişta ya. Baş e, yanî her li ser vê tu dibêje piraniya xelkên Rojavayê Kurdistanê di bin hêla hejariyê de dijîn. Rewşa wan gelekî xirab e û niha em bêjin êdî nirx girantir bûye. Roj bi roj rewş xirabtir dibe. Xelk çawa debara jiyana xwe dikin? Dixwazim tu ji me re hindekî behsa rewşa xelkê bike piştî vê giranbûnê. Xelk çi dibêjin, karvedan çi ne? Xelk giş, Di vê derbarê de. Xelk giş, be xwa min. Xelk giş yanî dilgiranî gelkî mezin didin û xelk wexta ku wilo bimîne yanî xelk yanî ez nizanim ez nikarim vî tiştî bêjim yanî yanî êgir dest keve wê ji xwe Bireve, êgir dest nekeve jî wekî dibêje la hewle lehu we la quwe yanî alem belkî mero nizane yanî belkî eger wexta wed'ê wilo bimîne ji qewla gotinin derma tarîxî tê gotin dibê wê şoreşa birçîbûnê derkeve sewretil ciya wê rabe yanî ana alem gelkî gelkî rewşa wan xerab e. Yanî belkî ana çend heb hene meselen halê wan xweş e bes xelkê tevayê xelkê rewşa wan xerab e û gerek ew li xwe vegerin û ji vê qerarê vegerin. Qerara wan qerarek ne di cihê xwe de ye, qerarek şaş e, gerek vegerin. Gerek piştgirtiya miletê xwe bikin. Heyanî ku milet ev milete ev ser erdê bimîne. Ma wexta ku ez birçî bim û ez tazî bim û nan tune ez bixwim û ez nikarim karkî ji xwe re bikim, helbet ez ê berê xwe bidim alîkî din. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Mihemed Omer Şêxmûs, Serokê Xwecihî ya ENKS'ê li bajarê Amûdê îro di mêvanê me bû.